Zarokên hêja hîn çawa ne? Belê belê ez im Kirma Gemar ya ku her dem şîretên ji hejî li we diket. Ev rojî şîreteka niye. Go bidenê. Hevalên xweştivî, darçîn di nav qehwê û şîrî de geleka bi mifa ye. Nîv kaşkê çayê yê darçînê gel şîrî rojane. Rêja kolesterolî di nav xwînê de kêm diket. Her wisa harîkar e ji bo bikarînana ensolînî di nav leşî de. Ev ja pêdiviye li ser me em gelek şîrî vexwin. Her wisa bo mezinan jî geleka bifadar e. Bêjne daybabên xwe bila ev jî we bikin ji ber ku ji ber pengiya xwînê û nehêlana kolesterolî ya baş e. Xatira we hevalan heta şîreteka dî û heta sibahî gel we da bo kirma geman. Xatira we.